Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî yê ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çi qahê golpeyî rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevanan. Van hevalê ku selam dana em ji wan re dibêjin we aleykum selam û rehmetullahi ve berekatuhu ser çavan hatin Xwedê ji we razî bî. Ehlen ve sehlen. Gelê temaşevanan bi xêra xwe teliya xwe li ser şaşê bixin, li ser ekranê bixin û biecibênin û bişênin ji hevalê xwe re parve bikin. Mesela gelê temaşevanan Em ê ji Qurana pîroz em ê ayetekê em ê bi bîr bênin. Em dibê dîsa zelzele û erdhej çêbûye, deprem çêbûye. Allah Teala me bistrêne, me muhafaza bike înşallah. Xwedê heta ku ev pîsîtî û fehşatî, çepalî û bêedebî di nav me de bê, wê Allah Teala bêhtir bela bi ser me de bişêne. Ev, ev ji me re hindik bû. Ev ji me re hindik bû. Eger ku em tewbe nekin Xwedê wê Allah Teala belayê meztir bi ser me de bişîne. Êdî gavam halo dibêjin hinek cahil, nezan, ehmeq derdikevin bêmana xwe çima deprem nav kafira çênabe. Ya Allah Teala niha depremê nav kafira çênake. Mana wê ne ew e ku Allah Teala kafir ji bîr kirine. Allah Teala cana hezar salî muhletê dê kafir, hezar sal. Weke qewmê Nuh pêxember hezar salî tiştek nehate serê wan. Hezar salî bitr bûbûn. Bêemriya Allah Teala dikirin. Pêxemberê wî Nuh qebûl nedikirin. Ser xwe re diçûn. Wa di xweşiyê de bûn, di rehetiyê de bûn. Nuh pêxember wa hişyar dikir digot wê ezab bela bi ser we de were, digot de ka kengî were, de bila were, de heke rast e de bila were, de bila were, de bila were. Hezar salî zirtê xwe dikirin û digot de çima nayê, heke rast e bila bela were. Ê Allah Teala navê wî Sabûr e, Es-Sabûr, ew ê ku zehf sebra wî heye. Xwedê Teala sebir kir hezar salî piştre çi kir? Tofan wara kir hemû di behrê de di avê de xeniqîn. Kurê Nuh pêxember û jina Nuh pêxember jî dixeniqîn. Ew jî bo ku îman nanîn çûn. Ev sed sal e ku Ewropa jî di bitrîtiya xwe de ye, di xweşiyê de ye, di nav zulma xwe de ye, zulmê li dinyayê dike. NATO, Amerîka, Îsraîl, Birleşmiş Milletler, Umemel Mutehîde. Û tevlî va xulamekî xwe yê Rojhilata Navîn zulmê dikin bi sîlahê xwe, bi her tiştê xwe welatê Rojhilata Navîn xira kirine. Allah Teala wê rojekê bela musîbeta înê serê Ewropa jî yanî heta hetayê Ewropa wê wilo nedixweşiyê de bên. Mesela ma niha Ukrayna û Rûsya ev du sal in ne bi hevdu re herbê dikin. Ne wilo ê ana xwe Teala berê mesela Fransa û Îngiltere bidê hev. Fransa û Îngiltere na herbek Allah Teala nava wan de çêkê. Ê Fransa û Îngiltereyê weqa sîlehê xwe wê lev teqênin, miletê wa jî wê baz dê. Fransa û Almanya, Almanya û Belçîka, Almanya û İsviçre, İsviçre û nizam ku der. Yani ma garantî heye ku wê herb nava wa de çênebe. Ev sedsaleke Ewropa wilo di xweşiyê de ye û bi sîlehê xwe dinya xira kirine. Heta hetayê ev xweşî ji warê namênê. Wela tehsebenna Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. İnnemâ yuakhîruhum liyewmin teşxesu fîhil absar. Allah Teala dibê zan neke kî hesêb neke ku Allah Teala îşkirinê zalima û kafira yî gafila. Wa dihêlê ji rojeke wilo ku çav tê de zeloq bibin, bitirsin. Allah Teala wa dihêlê rojeke wilo. Firavunê Misrê jî sedsalekê di xweşiyê de bû, di bitiriyê de bû. Digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me, qanûnê Allah Teala qebûl nedikir. Dawa îlahtî û rebbîtiyê dikir, digot yûnetim û rêveberî û hakimiyeta Misrê di destê min de ye. Û digot mêze qesr û qonaxê min, serayê min hene, bax û bexçê min hene. Erê û va çem dibin, va qonax û bexça re çem diherikin. Pesinê xwe wilo dida. Ê Allah Teala çi kir? Firewn û qewmê wî, ordiya wî di wê behrê de nexeniqand. Ê Allah Teala wê Ewropayê bi destê Ewropayê xirakê. Yani wê çilo wê Allah Teala bela bi ser wa de bişênê dî ew Allah Teala zanê. Em nizanin wê kengî çêbê. Fehmû. Hmm. Yani niha pîreke katibû digot nena Mûsa ti kesî ma. Pîreke HDP'lî bû. Digot ez HDP û PKK ma. Kuro min negotiye heqê Kurdan ne heq a. Ma divê bila zulm li Kurdan were kirin. Ma qeya divê zulm li Kurdan nehatiye kirin. Belê hatiye kirin. Dawa heqê Kurdîtî bike. Lê çima tu pêra behsa komunîstî û sosyalîstiyê dikî? Behsa heqê Kurdan bike ser çavan. Çima tu pêra behsa qûneka dikî? Behsa heqê Kurda bike ser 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 çavan. Çima tu pêre tu dibê em ne namûsa tu kesî ne. Ê? Kiriye serê jina diha wê jinikê jî wê jinikê jî yeke dora 50 salî wa ye. Ne pîreke wilo hê zaroka. Dora 50 salî wa ye digot em ne namûsa tu kesî ne. Ê kê ew fikir kire serê wê de? Ê? Partiya Goyê got dawa heqê Kurda dikê. Hê Kurdîtî safî nekiriye bi 40 50 sala. Lê lê belê pîrekê Kurda kire serê wa de got bê em ne namûsa ti kesî ne û zilamê wa deyûz û bênamûs kirin got jina wî rehet rehet di va TikToka de xwe bêedeb û bêheya bike û û ne xema wî bê. Mêrik jî kirine deyûz û bênamûs û jinik jî bêedeb û bêheya kirin. Nîvî dewletê namûsa Kurda ji stand. Bi va layîqlik û demokrasiya xwe, bi va mektebê xwe û bi va Turk sînemasî û Yeşîl Çam û rêzefîlmê xwe, bi tiyatro û şanoyê xwe, bi muzîk û û dansoz û mankên û şerqîciyê xwe û nîvê mayî jî Kurda, Partiya Kurda hdp û pkk Kurdê me kirine ku bê em ne namûsa ti kesî ne kirine bênamûs û deyyûs. Pîrekek bû ha, digot ne namûsa ti kesî me. Dora 40 50 salî bû. Belkî 50 jî heye. Digot ne namûsa kesî me. Tu ne namûsa kesî naxwe tu çî? Mêrê te naxwe wilo ji te re qebûl bike mêrê te deyyûz e. Mêrê te bênamûs e. Yani em ê êne TikToka bi zilamê xerîb re civatê kin, heneka kin, tixtixê kenê me û em ê bi hev re bikenin. Zilamê xerîbê ku em hevdu nas nakin ne birayê wê ya, ne xalê wê, ne apê wê, ne birazîk û xwarzîkê wê ne, ne kurê wê ya, ne mêrê wê ya û bi zilamê xerîb re ji xwe re civatê dikin. Heta derengê şevê di va TikToka de civatê dikin, dikenin. Wala. Dikenin, heneka dikin, ji aş û bajara diştexilin. Ha wê dixwazin. Ha wê dixwazin. Rast e. Tu ne namûsa kesî. Rast e. Tu ya mêrê xwe bana, tê berê mêrê xwe de bana, tê civat bi mêrê xwe re kirbana. Te civat bi zilamê xerîb re te nedikirin. Tu ne namûsa mêrê xwe yî kî rast e xwe bira te tu rast bêjî. Ne namûsa. Elhamdülillah. Erê erê ka bila kî werê weşana zindî bila kî werê. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Hocam çawanî baş hocam. Baş incan sağ olun konuştan Xeyratın geldi maşallah bana benim günüm. Selam. Razı be hocam. Rahmetli babeta berekata xudê te be. Hocam ez ez hevalê te ma ez jî zilamekî Müslüman im elhamdülillah şükür ji Xwedê re. Lê ez Kurd im tu jî Kurdî dizanî em her du jî Mêrdînî ne ne. Ajiya ajiya elhamdülillah ez jî Müslüman im ez Kurd im negotiye ne Kurd im. Erê erê nem çi negotiye te min got elhamdülillah yani em her du Kurd jî Müslüman Mêrdînî ne. Ha belê belê. Na ji vayê dîre dibêjim hineke dî gava ez behsa xetana ez behsa xetayê partiya Kurda dikim dibê qey tu neyarê îdî min dikine neyarê Kurdîtiyê û dibê yanî tu hevalê dewletê û tu dibê bila zulm li Kurda were kirin. Ya min negotiye zulm li Kurda nehatiye kirin. Min negotiye bila zulm li Kurda were kirin. Ez jî Kurd im. Lê ez dibê bila Kurdê me bi namûs bin. Çima dibê em ne namûsa ti kesî na? Jinik rast bê ne namûsa ti kesî ma. Ya jinikê li wê de goz ne namûs jinikê li wê ge xelet dikir ama belkî tiştekî helo belkî jinik ne zewcî bê ji wê ge got bê ne namûs. Ya ne zewcî jî bê. Ya ne zewcî jî bê dîsa namûsa namûsa bavê xwe ya. Xwe namûsa ya te bike neke namûsa yekê heye namûsa wê heye ne gunîna. Lê ama rabê bêje biz ne namûsa ne namûsa kesî ma. Belkî belkî ne zewcî bê wilo got te fêm kir ama tişa gotî xelet. Na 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 xwedê ew ew zewcî emrê wê dora 45 salî ya zewcî jî. Zarwê wê belkî zewcîna. Xelet e xelet e wilo bêje biz ne namûsayekî me melayim. Wallah go ne nam go ne namûsa kesî. Lê ama xelaj xoca rica ke ji te dikim ez em her du jî Kurd in. Ev ê medreseyê jî hemû Kurd in. Lê niha di gelek tişta behsa HDP'ê dike ne HDP dibêje wan nake nebêje here bêje bi TikTokê de hal biştexila û bêje biz namûsa xelkê me HDP çi kilo nabêje lo. Ya wilo kine serê wa de belê wala belê wala HDP dayîn pankarta yürüyüşa meşê dikin li ser wa kaxeza dinivîsên be em ne namûsa ti kesî ne. Peki Jin jiyan azadî. Hocam HDP negote hera pîreka bikeve TikToka de behsa namûsa bê çikê bike. Ê gava wê wê wilo wê wilo bê gava wê bê edeb û bê heya kirin êdî meydan wê li her meydanê bê edebî bê heyaya xwe bide nîşandan. Ya ew yek Va wê bê edeb û bê heya kiriya. Ya tamam rast rast heq deme te li wê derê. Dêna xwe bidî de axlebê vanê wilo axlebê vanê got got bê em Kurd in Kurdistanî na tu dimêzênê di va TikToka de xwe bê edeb û bê heya dikin. Yaw rast e yaw niha rastî ji te re bêjim pîrekek tiştekî nexweş ke were TikTokê li vê dê niha were li vê dê biştexile bi sohbetê bike pîreka re insan bike yani insaneke pîrekeka ku piçikî şeref û namûsa wê hebe nayê TikTokê di zaten va çika nake te fêm kir yani TikTok ne cihê pîreka ya werê jî mesela werê jî werê jî xweşik bi edeb terbiya wilo pirsekê bike pirseke dînî bike yan textorek bê mesela ez textor im ez weşana zindî dikim werê pirseke xwe ya textoriyê Tedawiyê pirsekê bike bi edeb û hurmet û herê tişt nabê. Lê rabin di TikTokan de bi zilamê xerîb re civatê bikin û heneka bikin û tinaza bikin, gelefelikê bikin û tix tixê kenê wan bê. Hê aviya bi kêrê nayê. Ancak tu vê civatê mêrê xwe re bikê. Ancak vê civatê mêrê xwe re bikê. Çê nabe rast çê nabe. Tiştê wilo nexweş kin yanî ez wilo yaqişmişî jineka kurd nakim te fêm kê? Yanî însanekê piçikê şeref û namûsa xwe hebe nayê TikTokê de halo va tişta nakê te fêm kir? Rast e xebera te ya. Lê ama xoca rastî kêfa min ji te re tê ez dewamî li te tisênim jî ez ez bêjim tê min jî kê Abdulqadir dewamî tê weşana te nas kê Abdulqadir. Gelek care tê weşana te ew ew dilbirîn ew nake têne weşana te ew ez dima xalê wî. Hep Xwedê ez zaf nas nakim. Ha dilbirîn nas Temam Abdulqadir jî hevalê Dilbirîn e dewamî tê ev çend car e tê weşana te ez wê dê we hevdû dibînim pev re diştexilin Abdulqadir gelek car e tê weşana te û pê re diştexilê. Ji girê mîra ji girê mîra ya. Bele bele ser çava ana weşan. Ha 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 girê mîra. Te nas dike te nas dike gelek car e weşana te dengî tiya. Bele ser çava ana weşan. Dibê dibê xwarzê min ez jî li Almanya ma. Veca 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 xocam ricaka min ji te heye carê zêde behsa tu behsa kurdî dikê nabê neke ama zêde nabêje HDP. HDP va tişta nabêje here TikToka de halo bike û tiştê wilo bike. Gerçekten HDP tiştekî wilo nabêje. Ya min negotiye yanî ya ew pîreka got duwêr de xwe bêedeb û bêheya dike û dibê ne namûsa kesî ma. Dev ji wê bar de Nikarê jê re bê gava gava te jê re got dewlet jî wê ser te bixeydê ana jina yekî wilo bike ew mêrik bê ez qebûl nakim. Jina yekî wilo bike keça yekî wilo bike bavê wê birayê wê mêrê wê bê em qebûl nakin pê de bixeydin. Ew jinik herê dewletê jî şikayet bike wê sûcdar bibe û herê cem PKK û HDP'ê jî şikayetê bike wê PKK û HDP wê sûcdar bikin. Yê wê mêrê wî bavî wê ceza bikin ê bê te ne çi jê de te ne çi ji keça xwe ye te ne çi ji jina xwe ye. Erê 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 Yani erê keça rast me e û jina xebera me te. ji me distênin ha. Yaw rast e xebera ama HDP nake serê we de HDP nabêje we tiştê wilo nabêje. Belê HDP belê wela nabêje tikê rastî serê re. we de. Mana xwe ew em ne namûsa ti kesî ne daîm pankarta de ez pankarta ez ê derxim pa daîm ew tikê jin em ne namûsa kesî ne û jin Wala jiyan azadî. Xocam Xwedê ji te razî be hew behsa di weşanê de behsa HDP bike. Çimkî ez rastî zilamekî HDP'lî me ez kurd im. Ê tam bisekina. Ya Rabbi ya îlahî. Ê ê hûn dibê deka bişt ma hûn nabê rastiyê bêja. Mezina. Rastiyê li hesabê. Mezina dibê tiştê dewletê bêja. Hûn dibê tiştê dewletê bêja. Lê hûn dibê tiştê me nebêja. Ê ka wilo çêdibê? Na tiştê ku Kurda hebê wa jî bêje nabê nebêje mezê tiştê Kurda rastî hebê bêje. Xeletiyê wa hebin bêje. Yê dewletê hebin bêje. Bêje rastî bêje. Min negotiye min negotiye heqê Kurda ne heqa. Ez dibêjim bi qasî go behsa heqê qûneka dikî behsa heqê Kurda nakî. Ez wilo dibînim. HDP. A. Na xwe cem tiştekî wilo ez bêjim nîne yaw. Deka here resmî înternet sîta heta tuzuka HDP mêzêna tê de behsa LGBT dikê. Xocam deqekê li vê de yek bêjit Mêrdînê deprem çêbû tiştekî wilo tu pêsayî? Wala nehat gotin ku dîsa li Iskenderûnê çêbû êdî li Na wir jî xuya dike. Mardin Bahoz Mardin'de deprem var hepimiz dışarıdayız. Rasta şeş nokta falan çêbû. Ha şeş nokta. Ha 6 û 4. Hazal Hazal orada bir şey var mı Hazal Mardin'de? Ew ji Dêrikê ev keçika dibêjim dibêje hemû ji derve ne. Allah Teala selametî bide. Xwedê heta Amin. Ev pîrekê fehş û çepal zilamê bêedeb û bêheya zilamê deyûzê bênamûs Got di va dawet û govenda de jinê xwe dibine wa de direqisênin û singê wa li derve, paqê wa, çaqê wa li derve û di va TikToka de û ji zilama re sergîleme dikin, dikine vîtrînê de û ne xema mêrê wa û bavê wa ye heta bi çepelî hebe û zilam milyona taqîbçiyê wa hebin ji wa re li çepika bidin û wa kilam û stranê fehşê çepelê bêedeb got bê cîranê cîranê Heyrana wa çavê reş gava mêrê te bimrê sohbeta min û te xweş. Mezine hê jina mezine jina bi mêra behsa wê dikê. Dibê mezine dil çav diberdê jina bi mêr. Mezine straneke wilo heya di daweta de daîm em mutirb ev kemaçevan wê stranê dawetê de dibêjin. Yaw çawa jina bi mêr behsa wê bikê yaw. Jina got ne bi mêr jî bê tu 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 ne bi helalî bê tu behsa wê bikê bi kêr nayê. Radibê bi jina bi mêra dibê hal û hal û nizam çi. Ew ê xocam Xwedê Teala zaten va tiştê hal û di şanî insana dê ji bo ku insan vegerê ama insan navegerê. Yanî Xwedê Teala bi deprema çêkir ji bo ku insan vegerê ya hingî Heta bela mezin ser me de werê. Hingî fahşîtî dinyayê de çêbûwa. Îro pîrek hatibû digot ne namûsa kesî ma. Şevê dî bênamûsekî dî terbiyesizekî dî heye behsa zinayê dikir digot herû ev çar pênc pîrek are ma. Digot, Xweş e. Ew zina, reklama zinayê dike. Her ro bi pîrekê re fehşatî û çepeliyê dike û tavêje TikTokê û bi milyona însan wê vîdeoa wî begen dikin de ecibên û takîpçiyê. Ya bêna resmen eşkere eşkere bênamûsiyê dike. Eşkere eşkere zinayê dike û milet hejê dike. Milet takîpçiya wî dike. Ez vê dirê waza dikim. Adiz dibin û ew li wê dê reklama zinayê dike. Dibê ez çav diberdime pîreka, dibê ez pîreka dibînim, ez li wa dimêzênim, dibê wela xweş e û hezarok çar pênc pîreka re radibê rûdinê. Behsa we dike, yanî siba jinê we jî û keçê we jî mana wê ew e ey taqîbçiyê wî. Siba jinê we û keçê we jî bi çav bi dest wî bikevin, yê wilo li we jî kê. Çi pîrek bi dest bikeve yê wilo lê kê. Ê û hê jî hejê dikin. Reklama zinayê dike û milet hejê dike. Ha Metîn. Terbiyesizê Metîna vê Metîn. Metîna vê lêke lêke. Ew ê ew ê fehşê çepal. Ew zaf tavêje te vela xweş te û navekê xwe ca. Ê bela ku ez rastiyê dibêjim reklama zinayê dike dibê çima tu notkeyî dê hadis dibê. Ya niha rastî yani Xwedê Teala gelek ca insanekî fehşê çepal. Xwedê Teala canê xwe şanî insana dê insan navegirê ma qurbana Xwedê ma ev deprema Xwedê Teala şanî insana dê insan dîsî yani mez ev de heftê çêbû enî milet vegera weke sêra berê te fêm dikê yani nabêjim Belê wala wî wê heftiya ewil go zelzele û deprem çêbû bi Xwedê TikToka paqij bû. Wellahî me TikTokê de pîrekê rot û tazî me nedîtin. Niha dîsa zêd mêzênim ew sevda ew sevda ew sevda zengîn ew sevda zengîn a zêd mêzênim ha wê rojê bi zilamekî re derketibû zilam diguazê yanî wilo behsa binê li heyfê dikir ha û wê jî wê pîrekê û zilamekî xortekî behsa binê li heyfê dikirin behsa ewletê jin û mêr yan wilo bi nav dikirin ha. Diguazê halo halo te bikim wî diguazê halo halo te bikim. Ev heftîkeke TikTok ev heftîkeke TikTok paqij bûbû dîsa va kurmancê me herimandin terbiyesizî û fehşatiya xwe tê de reklam kirin. Tev di royê wana de Allah Teala bela musîbeta tênê serê me milyon însan wa taqîb dikin ne xema wa ye hej wê çepelî bênamûsî fuhûşê dikin. Allah Teala bela di royê wa de bela bi ser me de şênê. Baweriya te ji Xwedê be ev du heftî bi TikTok safî paqij bû bi rastî. A bi Xwedê ev du heftî bû ya TikTok paqij bûbû. Me pîreka rot nedît ya. Erê wallah xebera te ya. Ê ji doha ve dîsî dest pê kirine dizanî? Bila Xwedê Teala bela bila êdî bêne serê me. Me heq Ê mala Xwedê xweşa Xwedê Xwedê xweşanî wa dê jî navegerê milet navegerê. Êdî heta naxwe Ew ew li benda cehenemê ne. Ancak cehenem naxwe heqî wa werê. Xocam el vê derê me ez gelek cem me tê me weşanê te ez gelekî te sawinmîş dikim rastî ji te re bêjim nihat belkî çunke em ez gelekî te sawinmîş dikim li vê de yek do yek yek do yek do êzdî li vê derê hene ez gelek cara heqê te diştexilin ez nahim heqê te de bêjin te fêm kî xebere cem min enahil behsa te bikim rastî. Ama çi dibêjim bila bêjin. Gelek care bahsa dikin ana hil rastî heqê de tişta bêjin. Dibêje min haşay te dibe derwa dike insan çi dike alemê diberdê hevdu fitnê dike fesadiyê dike mesela gelek tiştê rast gelek tiştê te dibêje ama rastî ez nahêlim ana hil pêş bahsa te bikin. Lê ama rica ji te dikim bahsa HDP'ê neke hemû dera. Ya bahsa HDP'ê bi çi awayî ez nekim? Ez bê wela zulm li Kurda nayê kirin, heqê Kurda Nîna yan heqê kurda timam destê wa dê dawa çi dikin ma wilo dibêjim. Wilo negotiya. Ya mesela ya mesela niha bisekina. Ya niha tê li ereba xwe siwar bê. Tê herê deverekê îşê te heya, tê herê mêvandarîkê, tê herê textorekî, tê herê dikanê îşê îşekî te heye lazimatîkî te heye. Heqê te heye got li ereba xwe siwar bibê û te herê. Îhtîraza min ji vir e nîne. Here, dera got tu dixwazî ji xwe re here gezmaxê, here mêvandariyê, here ticaretê, here textor. Min îhtîraz nekiriye. Îhtîraza min ji vê çûndina te re nîne. Nîne. Lê wadê got tu çiwî ez jî di ereba te de ma. Ez jî bi te re ma. Ez mêzênim tu lampa sor nasekinî. Tu sollameyê dikê tu sinyala xwe pê naêxî. Tu ne di şerîta xwe de diçê. Tu radarê gotiye 60 tu li ser 70 80 diçê. Ya ez mudaxeleyê quralê trafîqê dikim. Ez bê quralê trafîqê bêne cih û rêya xwe dewam bika. Gava ez bê çima tu rampa sor nasekinî, tu çima sinyalê xwe pê naêxî, tu çima ne tu şerîta xwe deyî, tu çima xiza xwe dikî, tu çima nizam çi nakî, tu çima fîtesê xwe fîtes fîtesa 50 de ya û xaza te li ser bîstî sihî ya. Xaza te li ser sedî ya û fîtesa te di yekê dua de. Ez mudaxeleyê quranê trafîqê dikim. Ez bê bêne cih ya tu dibê ma ez neçime tîcaretê. Ma min negotiye te neçe tîcaretê, ma min negotiye te neçe gezmaxê. Here gezmaxa xwe, here tîcareta xwe, li ereba xwe bajo, keyfê jî ji bo zewqê jî ereba xwe bajo. Lê belê got tu ketî wê trafîqê de qurala bêne cih. Îhtîraza min ji vir e ya. Yanî gava ku ez bê qurala bêne cih, ne ku ez neyarê te û çûndinê ma. Ne ku ez naxwazim te herê, ez dixwazim te herê bigere ji xwe re. Êdî min negotiye heqê Kurdan ne heq a. Nabê bila pkk û hdp dawa heqê Kurdan nekin. Ez dibê bila bikin. Lê heya ku dawa heqê Kurdan çima dibera behsa Dibê em ne namûsa kesî ne, behsa LGBT dikê, behsa heqê wa dikê û behsa derta vê jî îslamê û komûnîzmî û sosyalîzmiyê diparêzê û layîqliqê diparêzê û dibê îslam 1500 sal berê gerîcilik e yobazlik e me li paş dihêlê, em dînê 1400 sal berê qanûnê wê qebûl nakin, dîn em li paş hiştine. Çima va gotina dibêjê? Xelet e, xelet e. Yani niha wê pîrekê hat got em ne namûsa ti kesî ne lê dê xeletî kir. Yani ne ji te xelî kewl û xweşik bû. Pîrek mezin jî bû, min jî hingî lê hesa. Lê ama ev tişta ku tu dibêjî ez ev tişta ku tu dibêjî hdp dibêjê wana kê ne hene TikToka û tişta dikê serê wa de hdp tiştê gilo rastî nabêjê. Hdp tiştê gilo negotiya. Ya ji xwe nabê here TikTokê erê wilo negotiya. Ê ava kete serê wê pîre ew pîreka got tu dibêjê ew pîreka got niha hatî gotiye em ne namûsa ti kesî ne. Ê HDP ew mîjî kire serê wê de dibe em ne namûsa kesî ne. Ê piştî ku ne namûsa kesî rehetî dî heya pêtî ser wê royê rabû tê TikTokê bi zilamê xerîb re heta derengê şevê heta ber serê sibê civatê dikê. Di TikTokê de bi zilamê xerîb re tiq tiqa kenê wê ya. Tiq tiqa kenê wê ya heneka dikin xwanê dixwin. Ê kê ew kire mîjiyê wê de got vî tiştî normal bibînê? Ê ne HDP lo kire, Xwedê ji te razî. Xwedê HDP, Xwedê HDP kire serê. Ê ne HDP got bê em ne namûsa kesî ne. Xoca valla HDP ne got here here weşana xoca û vêşte xelê bike bêje em ne namûsa xelkê HDP tiştekî lo nabêje. Ya pîrekê hat wilo got yanî pîrekê belkî ne zewcî bê tiştekî wilo got bêje ne namûsa xelkê me ama zewicî bû sedî not zewicî bû mezin xuya dikir. Ne ne zewicî jî bê ma ne namûsa bavê xwe ye. Belê ya namûsa wê heye çawa? Belê belê namûsa wê heye walla. Lê ama ne HDP gotiye here wilo bêje û bike serê wê de. Belê. Hocam siz hiç İsviçre'ye geldiniz mi? Vallahi nizam bêje hoca. Ma ew çi serî wî pê ketiye ez hatibim nehatibim. Tu jî hatî Ewropa ne hocam? No ez ê li Amerîka me. Oh, Amerîka wallah cê te xweş e. Te de Amerîka bê di dûrî ti kes nagê de. Bahaz burada ne yapıyorsun sen? O ber berfo çawa berfo. Wallah sad me civata xoca yaw. Ez kêfam ji xoca re tez gelek ez devam lê sen be îro müsait bû hat me cemê. Mesela çavê min ana mesela. Xoca te sen min gul te nasem min ama gelek cara waxtê gom te senin haşa bênamus lê de hene xeberat kin te rastiye ez nahêlim xebera bikin de. O bila xebera bikin ama dibêjin dibêjin tiştê Dizane çi dibêjin? Dibêje yaw çima dewamlî behsa Kurd hatike rokê behsa HDP mesela reis nake lo behsa Ya Rabbi ya ilahi ya Rabbi ya ilahi. Ya newêrim behsa newêrim behsa reis bikim a newêrim behsa Erdogan bikim. Erê erê ji xwe wilo dibêjin wilo wilo dibêjin. Allah Allah. Ya çi ez behsa wî nakim ya. Allah Allah. Ez behs nakim. Bir buçuk. İyi misin? Ew jî weke wan tağût e layîqliq e û demokrat e. Hiç ferqa wan ji hev tune ye. Ew jî layîqliq e û demokrasî ye. Komûnîst û sosyalîst in, tağût in, qanûnê Allah Teala her du jî eynî in û weke hev in. Nasıl? Kestane 2,5 ya. Ee, dur. Ah. 4 yapıyor. Ah, teşekkürler. Sağ ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kestane do nîva. Mezena. Mezena. Serê kêlwê kêlwa kestana serê kêlû mezena te heqek stan. Do nîv. Ne abla? Ew heq bisek. Üç buçuk. Hocam bir de müsaade. Tamam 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 tamam. Min got qey çû. Bir daha. Pazartesi. E tamam abla teşekkürler kendine iyi bak görüşürüz. E, ha hocam bêje. Mesela ew tişta dikanê ew heqê got tu li ber dimênê te aniye dikana xwe û tu sibê heta êvarî tu li ber dimênê mence tu ucretekê distênê. Serê kêlwê tu dibê dew nîv. Ne ne kîlo hocam ama. Ne erê ne te bi darê ve çêkiriya. Mence te bi darê ve çênekiriya. Na. Ew dar ne te çêkir. Ne te ew dar şîn kir. Ew ew kestane, ew gwîz, ew findiq, ew fistiq, ew pisêv, ew pirteqan ne te bi darê ve çêkiriya. Allah Teala çêkiriya heta te aniye dikana xwe te heqê wê tu distênê. Ê ka ku îdî te bi darê ve te çêkiribana, îdî dar jî ya te bana û te bi darê ve şîn kiribana û te bi darê ve kulîlka wê, vîtamîna wê, tehma wê, rengê wê, zewqa wê tê xisbanê da, wê fiyetê wê îdî ne downî bana, wê fiyetê wê bê çiqa wê biha bana. Mezena heq te heqdesta xwe distênê. Ha, wê zêdetir jî bana. Te heqdesta xwe tu distênê. Te heqdesta xwe distênê heta te aniye dikanê. Qey Allah Teala jî heta bi darê ve çê kiriye û aniya ji te re ew tehm û reng êxisê û dî tab û av û ax û guabana nebin oksîjen û hewr û baran û ew nebê çênabê. Ê Allah Teala ev kaînat hemû çê kiriye gelo Allah Teala jî heqekî ji me naxwazê. Belê heqê wî çi ye? Heqê wî jî ha ev kîtab, ev Quran bibe anayasa. Belê. Heqê wê ev e ku ev Qurana wî, ev kîtaba wî li ser erda wî bibe anayasa, bibe qanûn, bibe nîzam. Ê îro ev partiyê dinyayê ya Tirka jî ya Kurmanca jî hemû dewlet vêna welan vê anayasa Allah Teala em qebûl nakin, em ê kestanê wî bixwin, gwîz û findiqê wî bixwin, sêv û pirteqanê wî bixwin, taam û fêkî û şebeş û tirozî û xiyarê wî, taam û fêkî û şîr û mast û goşt û her taamê Allah Teala em ê bixwin. Lê wela em ucreta wî nadinê de em vê qanûna wî qebûl nakin. Ê em ê qanûna ji xwe re çêkin bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîstiyê, bi sosyalîstiyê. Tişta ku Allah Teala gotiye helal e em ê yasaq bikin. Tişta ku Allah Teala gotiye yasaq e em ê serbest bikin. Zina yasaq kiriye dibê serbest e. Zewac serbest e dibê zewac yasaq e. Qûnekîtî gotiye fêleke pîs e û şenî'a vêna wela qûnekîtî jî heq e bila serbest bê. Ê êdî helbet wê Allah Teala bela musîbeta bi ser me de şêne. Ê Xwedê qebûl nake tiştê wilo ya hocam tiştê wilo Seyda tiştê wilo Xwedê qebûl nake yanî. Erê. Ya ma insanê ma Xwedê xweşanî wa jî dê Xwedê qebûl nake. Telefona min sekiniye nikarim ana yekî dî bên me ser kesê dî qemera şiyandiya. Xwedê li cem xuya nake. Niha çend heb li wê derê temaşe vedikin? Temaşevan çend in? 110. 110 li cem min 134 in. Qeyl wilo sekiniye. Na li cem 110 xuya dikin. Hocam tê vî rehim wana. Na zah nayê. Tu werê kurd el vada ma. Nikarim. Neka nasîb û qismet. Yarê got tu werê vada ez vada ma yani dikarê imkanê hevdu bîn. Neka vêna xwe. Deprem. Deprem. Li ku de deprem ya herkes dibe deprem çêbû ya. Ew ke çêbû. Dîsa li İskenderûnê çêbû. Hatay. Hatay Hatay dibe çêbû. İskender Mêrdînê çêbû. Hatay ya. Erê erê. Wala ka ez ê weşanê telefona min sincirî ez ê weşanê bigirim. Gelê temaşevanan. Aleyküm selam Melek. Aleyküm selam Melek serçavo. E, tamam bigire hocam pişta me per piştan lîsê. Belê belê. Gelê temaşevanan me bişopênin, me taqîb kin. Taqîbatekê me bikin. Me bişopên. Spas dikim hoca malî ava û zehf jî wek em gotî te zêd Xwedê ji te razî me zê hişte dikim me zêde neçe ser hedebê de. Basa hedebê zêde neka. Tiştê rast ez bêjim tiştê xelet min negotiye. Arê te tiştê rast bêje la ema tiştê got zêde çe ser hedebê la zêde neçe ser hedebê nebê hedebe dike serê wa de û hedebe al hedebe tiştê gilo nabêje hocam. Rastî tiştê gilo nabêje. Bele bele. Tamam. E tamam Heyder Ahmed dê bavê te malî ava êvar baş. Aynı ser çavara ehlen ve sehlen. Çav oğur bê çav. Oğur bê. Amin. Erê erê gelê temaşevana me bişopênin me taqîb bikin. Qenala me YouTubeê bibin abone. Herin di YouTubeê de Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Di YouTubeê de Mela Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin. Li qenala me YouTubeê bibin abone. Û ji heval mevalê xwe re jî bişênin bila ew jî bibin abone. Lînkê wê carê bişênin, vîdeo mîdîoyê wê guhdarî bikin, begend bikin û heval mevalê xwe jî bikin abonê YouTubeê. Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Belê gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em ê dîsa bêjin. Ez ê vê bêjim û dîsa ez ê bigirim. Tağut Ew kesê ku li ser erda Allah Teala heddê xwe bûrandiye, yanî qanûnê wî qebûl nake, heqê îlahtî û rebbîtiyê ji Allah distênê ji xwe re îdîa dike. Heqê îlahtiyê ku ji Allah tenê re bê, heqê rebbîtiyê ku ji Allah tenê re bê, îlahtî û rebbîtî yanî ku qanûn û nîzama çêdike. Vî heqê qanûn û yasama rêveberî û yönetimê, hakimiyetê ji Allah distênê, Qanûna Allah Teala bi dest qebûl nakim, dibê em ê qanûn û nîzama ji xwe re çê bikin, hakimiyet bila ji milet re bê, bila layîqliq bê, dîn eleqa xwe ji me newênê. Em ê rêveberî û yönetima xwe bikin û hakimiyetê û qanûn û nîzama ser serê milet çêkin. Ha vana dibine taxût. Îro ev partiyê siyasî, A partî, B partî, hemû jî, partiyê tirka jî yê kurmanca jî yê ereba jî ye, hemû jî taxût in. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Ziddê qanûnê Allah Teala di wan meclisa de qanûn û nîzama çêdikin. Serbestê ku Allah Teala serbest kiriye yasax dikin, yasaqê Allah Teala serbest dikin. Tişta ku Allah Teala gotiye qenc e ew dibê pîs e, tiştê ku Allah Teala gotiye pîs e ew dibê qenc e. Vana taxût in, xwe ji wa dûr bikin, xwe îştînab bikin, raya xwe, oya xwe nedine wa. Hinek ji va partiya we bi navê Îslamê dixapênin. Divê em Îslam in û em ê Îslamê ji we re bênin, virra dikin ev sal e Îslam neanîne. Û hinek jî bi navê Kurdîtiyê we dixapênin, dibê em ê Kurdistaniyê ava bikin, ew jî virra dikin, derewa dikin. Ev 40 50 salê waye tiştek ji Kurdîtiyê re çênekirine, ji komunîstî û sosyalîstiyê pê ve tiştek bela nekirine nava însana de. Ew jî kirin ku bê çarşefa Îslamê rehet rehet bişewtênin û zimandirêjayiya Îslamê bikin û bê Îslam 1500 sal berê bi kêrî vî zemanê me nayê û em ne namûsa ti kesî ne û filan û bêvan û heqê qûneka jî heq e. Hemû partî vî tiştî diparêzin. Xwe ji wa dûr bikin, xwe ji wa îştîna bikin, raya xwe, oya xwe nedine wan. Bên di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.